ji bazarê dest pê bikin. Bêguman di vê meha Remezanê de pirsa bazarê pirseke gelekî girîng e. Dema fitarê li Rojavayê Kurdistanê ji bajarekî heta bajarekî din bêguman cuda ye, ferqa deqeyan heye. Fitar li Kobanê û Efrînê weke nimûne ji bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê derengtir e, ji ber ku li wir roj dereng diçe ava. Yanî çend deqe ferq dike, çend deqeyan ferq dike. Niha li Kobanê mela bang dide, bawer dikim û dema fitarê ye, li Efrînê jî 7 û 7 deqeyan fitar dest pê dike. Afiyet be, noşîcan be û li ser xêrê be û Xwedê rojiya we qebûl bike. Hemû selamet bin û vê krîza koronayê bi hev re derbas bikin. Di meha Remezanê de nirxê madeyên xwarinê, xwarin, vexwarin li bazaran biha ye. Tevgera Kirînê jî bêguman lawaz e, zeîf e. Li bazara Kobanê weke nimûne bi taybetî li bazara şînkayî ya keskayiyê ji ber bihabûnê xelk kêm şînkayî dikire. Dikandarek ji Rûdawê re dibêje, berê welatiyan xelkê 4-5 kîlo keskayî li cem wî dikirîn, lê niha kîloyek yan dikarin bikirin yan jî nikarin bikirin. Dibêje kîloyek becanê sor, frenk li Kobanê jê re dibêjin, bi 3000 lêreyên Sûrî tê firotin. Hema hesab bikin maaşê mehane yê karmendekî hikûmeta Sûrî sinduqek bacan e. Ev dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji bazara Kobanê ji we re tên pêşkêşkirin. Krîzeke aborî dest pê kiriye. Korona jî barê li ser milê xelkê girantir kiriye. Ji xwe her der girtiye, tenê dikanên xwarinê vekirîne û ev e berî fitarê xelk daketiye bazarê tiştan dikire. Ev bazara Kobanê ye, bazara kevin e, bazara keskayî ya Kobanê ye. Çûn û hatin heye, qerebelix e bêguman. Li wir li dûr firneyek têye dîtin. Li ser bazarê jî xelk bi qasî îmkan û derfetên xwe tiştan dikire. Weke berê bêguman berê li gora ku xelkê Kobanê dibêje, berê bazar gelekî germ bû, gelekî xweş bû. Berê îmkan û derfetên xelkê hebûn dakevin bazarê û di meha Remezanê de bikaribin bi dilê xwe tiştan bikirin. Lê hem korona heye hem lêraya Sûrî li hemberî dolarê Emerîkî gelekî daketiye, bê qîmet bûye. Ev hemû bi hev re dibin sedema wê yekê ku xelk nikaribe bi dilê xwe tiştan ji bazarê bikire. Her wiha bêkarî jî heye. Maaş jî, maaşê ku xelk distîne jî ne gelekî zêde ye. Lê tevî ku Rêveberiya Xweser 30% maaşê karmendên xwe biha kir, ev baş bû ji bo karmendên rêveberiyê. Lê her kes li Rojavayê Kurdistanê ne karmend e bêguman. Ev temirhindî ye hûn dibînin. Temirhindî me ji we re behs kir carekê. Di meha Remezanê de bazara temirhindî gelekî xweş dibe. Binêrin dikandarek çi dibêje. Donek firodan çî kêm e bes xiradî buha ye. Milet nikane pir bixwe. Nikane pir bixwe. Erê nikane. Yanî ku berê 2 kîlo dibire 4 kîlo dibire niha nîv kîlokî nabe. Aha. A xiradî pir ye ew. Va di rojê de wanî lê berî rojê jî wanî. Berî rojê wanî bû û rojê de çikê da te te xwar bû. Aha. Tu xwedî vê dikanê Erê ez xwedî mehele me. Aha. Demek îqbal nebîna berê. Na na şixul te ne şixul na sekirî sist bû. Ew li rêya sitah çikî şixul hereket çêbû tanê tema ala saetî milet e şixul tune û dinya korona ye û xira cîkî biha ye. Firengî li di du nîvan e beca sê hezarî xiyar sê hezarî te kî bikire? Xêr û firengî we yanî keskeyê we bi dîrî xwe ji ku derê tê? Bi dîrî xwe gîj derva tê. Ji Tirkiyê tê, Îranê tê û Sûrî tê. Aha. Ku meber girtî bê xiradî biha ye, ku meber vekirî bê xiradî erzan e. Gorê sûkê wanî ye. Li hema hema li gî derê wanî ne? Li gî derê. Sûk cema giştî ye. Niha ême bir sûka kevn e. Sûka kevn jî merûf e. Di erzanê de û di bihabûnê de. Ev welatiyekî Kurd ku ji Almanya bi serdan çûye Kobanê ev dîmen ji me re girtin û şandin destê wî sax be gelekî spas. Di vê demê de min carekê gotibû belkî we ji bîr kiribe tînim bîra we. Hez dikim, em hez dikin, hêvî dikin her yek ji we bibe peyamnêr, bibe kameramanê Rûdawê. We çi dîmenên vî awayî dîtin ji me re bigirin, bişînin. Rehet e, li cem her kesî niha înternet heye. Hema bi WhatsApp be, bi Telegram be, bi Instagram be, bi Viber be, bi WeTransfer be gelek. rê metod hene. We bi çi rengî xwest ji me re bişînin digihê me em jî di ekranên Rûdawê de belav dikin û bi milyonan kes wan dîmenên we girtine temaşe dikin. Em li benda we û vê alîkariyê ne. Bira her kesek ji we xwe di ekranên Rûdawê de bibîne.